Dema ku em behsa nasname, ziman û felsefeya neteweyî ya Kurdistanê dikin. Navê herî pêşîn û herî pîroz ku tê bîra her kesî, Ehmedê Xanî ye. Xanî, ku dî sed sala hevdehan de jiyaye, ne tenê helbestvanekî klasîk bû, ew bîrewerekî mezin, fîlozofekî ramyarî û zanyarekî perwerdehiyê bû. Wî sed salan berê nexşeya rizgariya neteweyekê di rûpelên pirtûkên xwe de xêz kiribû. Jiyana wî û hawîrdora medreseyê Ehmedê Xanî di sala 1605 an jî 1651 de li devera hekariyan ji dayîk bû. Malbata wî ji eşîra Xaniyan bû, ku eşîreke xwedî kok û navdara herêmê bû. Xanî li bajarên Mîna Colemêrg, Bedlîs, Cizîr û Bexdayê li medreseyên herî navdar de perwerde dît. Wî di temenekî ciwan de zimanên Erebî, Farisî û Tirkî bi temamî hîn bû û di zanistên felsefe, astronomî, fikih û wêjeyê de bû pispor. Piştî ku xwendina xwe temam kir, li bajarê Bazîdê li Bakurê Kurdistanê bicih bû û li wir wekî mela û muderrisê medreseyê dest bi kar kir. Xanî wekî pêşengê perwerdehiya bi zimanê Kurdî yek ji aliyên herî girîng û şoreşger ên Ehmedê Xanî, girîngiya ku wî dida perwerdehiya zarokên Kurd e. Wî dît ku zarokên Kurdan dema dest bi xwendinê dikin, ji ber ku pirtûkên dersê bi erebî ne, zû fehm nakin û ji xwendinê sar dibin. Ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê, wî di sala 1683 de yekemîn ferhenga zarokan a Kurdî Erebî ya bi navê nûbihara biçûkan nivîsand. Ev pirtûk ne tenê ferhengek bû, ew bingeha sîstema perwerdehiya nûjen a bi zimanê dayîkê bû. Bi sed salan ev pirtûk li hemû medreseyên Kurdistanê wekî pirtûka dersê ya sereke hat xwendin. Her wîha, Xanî pirtûkeke Kurd a li ser bawerî û dîna bi navê eqîda îmanê jî bi Kurdî nivîsand da ku gelê wî dînê xwe bi zimanê dayîka xwe fehm bike. Mem û Zîn, manîfestoya neteweyî û siyasî Şahberhema Ehmedê Xanî, bêguman destana Mem û Zîn e ku di sala 1659 de qedand. Herçend ev berhem wekî çîrokeke evînê ya Mem û Zînê xuya bike jî, di kurahiya xwe de Xanî felsefeyeke kûr a siyasî û civakî pêşkêş dike. Di pêşgotina vê pirtûkê de, ango di beşê dîbaçeyê de, Xanî bi zimanekî pir wêrek û zelal behsa rewşa Kurdan a wê serdemê dike. Xanî fehm kirbû ku Kurd ji ber bêyekîtiyê dikevin bin destê Osmaniyan û Sefewiyan. Wî bi eşkereyî daxwaz dikir ku Kurd bibin xwedî padîşah û dewleteke serbixwe da ku ziman û çanda wan neyê windakirin. Ew yekemîn bîrewerê Kurd e ku bi rengekî felsefî behsa neteweperweriyê û serxwebûna Kurdistanê kiriye. Lewma ew wekî damezrînerê hişmendiya neteweyî ya Kurdî tê qebûl kirin. Felsefeya wî, ziman û rûmeta me ye, Xanî bawer dikir ku zimanê Kurdî ne kêmtirî zimanên dîn e. Wî bi zanebûn pirtûkên xwe bi zaravayê kurmancî nivîsîn da ku nîşan bide ev ziman dikare bibe zimanê zanist, felsefe û helbestê. Di dîbaçeya Mem û Zînê de ev gotinên wî yên navdar hene, ku dibêjin da xelk nebêjin ku ekrad, bê merîfetin, bê esl û binyad. Bi vê yekê, wî xwest bersiva hemû wan kesên biyanî bide ku li keda Kurdan û zimanê wan bi piçûkahî dinêrîn. Di felsefeya Xanî de, zanîn û yekîtî dûstûnên rizgariyê ne. Ew bawer dikir ku heta gelê Kurd xwe fêrî zanistê neke û di nava xwe de nebe yek,
dê her tim bibe lîstoka destê dijmînan. Ev nêrîna wî, îro piştî 300 salan jî, hîn ji bo civaka Kurdî wekî rêberiyeke zindî maye. Mîrat û koça Dawî Ehmedê Xanî di sala 1770 de li bajarê Bazîdê koça Dawî kir. Gora wî îro li nêzîkî Qesra Îşak Paşa ye û bûye cihekî pîroz ku her sal bi hezaran Kurd diçin serdana wî. Jiyana Xanî ji bo nifşên nû sê peyamên bingehîn li du xwe hiştine. Yekem, xwedîderketina li ziman, ji ber ku ziman stûna parastîna neteweyekê ye. Duyem, yekîtî, ji ber ku bêyî yekîtiya navxweyî serkeftin nepêkan e. Sêyem, zanist û perwerdehî, ji ber ku tenê bi rêya pirtûk û perwerdehiyê mirov dikare ji tariyê derkeve. Jî bo xwendekarên zimanê Kurdî, xwendina Ehmedê Xanî ne tenê fêrbûna wêjeyê ye, ew fêmkirina ruhê kurdewariyê û dîtina asoyên azadiyê ye. Xanî ew ronahî ye ku rêya tarî ya dîrokê ji bo me ronî kiriye.